Bismillahirrahmanirrahim. Gelê temaşevana em îro behsa telefona cêbikê a bi aqil em bikin. Yanî aqlî telefon. Aqlî telefon baş e, ne baş e, kara wî pir heye, zirara wî pir heye, şika em behsa wê bikin. Niha elbetekî çi îcad dibe bira bibe ji însana re feyda wî hene. Ama carna jê ji feydê zêde em ji bo xwe dikin zerar. Niha em bêjin kî erebe me kiriye ji xwe re texsî. Tiştekî pir baş e havînê, zivistanê, bi şev, bi roj kingê dilê me bixwaze tabii ki perê me hebe em benzînê berdinekê wesayîre. Em ê ereba xwe siwarên herin, îşê xwe werin, mêvandariya, pirsa nexweşa, taziya falan. Feqet ereba me heye diye sibê heta êvarê em erebê siwarin gir û vir da, gir û wir da, gir û wir da. Em ê qandî sê meaşê xwe jî em ê mehê xerc bikin wê wê heqê erebê derine yani. Îca niha Xwedayê Teala di Qur'anê Kerîm de dibê Bismillahirrahmanirrahim ve kulû veşrebû ve la tusrifû innehu la yuhibbul musrifîn. Bixwin, vexwin ama îsrafê nekin. Çi dibe bira bibe? Di cila de be jî, di xwarin û vexwarinê de be jî, di gerê de be jî, di zeman de be jî dibe îsrafê nekin. Ama îro em bala xwe didinê ki îsrafa pir yek jê jî di telefonê cêbê de dibe, vanê aqilî de dibe. Di destê me tumama de van telefonê bi aqil hene. Her telefonkî bi aqil qandî meaşkî biha ye. Heta hinek telefon hene bi du meaşa, bi sê meaşa ancak tê mesela hanê. Tê dibê te çima sendiye dibê wela min bi teqsîta sendiye. Em gişt dizên mesela hanê. Îca îca ji sibê heta êvarê eger ku were hesabkirinê Xwedê tenê zane ku roj çend saet em li telefonê dinêrin. Belkî ê hineka 5 saet diçe, belkî ê hineka 10 saet em li telefonê dinêrin zeman giş ji boşê re diçe. Sebiyê me îndî naxweynin, ne erebî dixweynin, ne kitaba dixweynin, li mektebê dixweynin. Mielimê reben vana ketine belayê meselanê. Top dikin îca welî tê dibê çima telefona qîza min jê distînî, çima telefona kurê min jê distînî. Ya qedexe ye, nabe li mektebê, nabe ya dibê min jê re kiriye. Te dinêrî aha telefon kî hew qasa kiriye pê re ye tîne mesela. Pekî vî sebî wê çi bixweyne meselanê. Berê li mala sohbet hebû. Zilam digihîştin hev du xeber didan, pîrek ji xwe re ayrî xeber didan, sebî keçik ayrî ji xwe re lêstikê ew nebûn, kurik ayrî lêstikê ew nebûn. Mesela em zarok bûn, lêstikê me pir bûn mesela hanê bi xêzika dileyîstin, em dar û qîtikê dileyîstin, em bazdanê dileyîstin. Mesela em diçûn çem, me digot vî kevirê min ban binê golê kî kare derxe mesela. Wesayîre pir bûn. Biharê em diçûn çolan mesela me navê wan wan giya giş me zanbû sebî îro yek jî navê wan giya nizan mesela ev ya guriz e, ev ya tolik e, ev ya xangozel e, ev ya qaqlok e, ev ya pîvok e wesayîre. Me van tişta giş zanbû mesela hanê. Îca niha divê darekî mezin ku meriv bîne bike du felqa. Îca li gunda berê foseptîk çixûr hebûn. Heşa çala tuwaletê ku digotin. Îca darekî em bêjin çê dikirin wan dara davêtin ser wê çalê, naylon davêtin serê, xweliyê davêtin serê. Ew dar diçû ser pîsî. Ama dar alî vî alî ku jê dikirin, îca zirav dikirin, zirav dikirin, dikirin tîrik, pîrek li malê pê hevîr çê dikirin, pê baklawa vedikirin, pê nanê sêlê vedikirin, pê nanê şilekî çê dikirin wesayîre wesayîre anî. Îca telefona me jî gava ku em xweşikayî bişxulînin, eyn bi wî awayî mesela di telefon de Quran heye, em ê Quran guhdarî bikin sibê heta êvarê wê zewq bide me, ji van muzîkê din ê xweştir e. Em ê mana Quranê guhdarî bikin, em ê li we'za guhdarî bikin, em ê li Kabê guhdarî bikin, em ê li heyata Resulullah guhdarî bikin, heyata sahabiya guhdarî bikin, em ê ji xwe re jê dersekî derxin yanî. Heta di telefonê de meriv hînê xwendina Quranê dikin, meriv hînê Îngilîzce dikin, hînê Almanca dikin, hînê zimanê Erebî dikin vesaîre. Ama ku em bixwazin em wî alî bişxulin meselanê. Îca. Niha bîlim însanî dibin kî, însanê bîlimê dibin kî ev telefon tê de radyasyon hene. Îca hinek markê telefona radyasyonê wan hindik in, hinek jê daha pir in mesela. Îca ku heta êvarê cêbka me daye, em didin ber guhê xwe, çav zirar dibîne, dev zirar dibîne, hiş zirar dibîne, mêjî zirar dibîne. Em gelekî tişta ji bîr dikin, em dibin filan tişt çi bû nayê bîra me. Em diçin bajar, em dibin filan tiştî bikirin, em ji bîr dikin mesela. Ser û sebeb jî ji vê telefonê ku heta berê em didin ber hişê xwe mesela. Sebiyê me yê biçûçik, sebiyê me yê biçûçik pirî pirî wî li ber telefonê radizin mesela. Tu telefon nadî êdî digirî mesela nasekinanî. Wisa hîn bûye di sal yek her telefon bidî. Cana li civata hinek zilam dibe wala sebiya min torina min dibe maşallah pir bi aqil e çi dike dibe kare telefonê telefonê jev veke û lêxe û filan programê çê dike û filan ev yê aqil nîne. Ev yê aqil nîne ev yê em zirar didin sebiyê xwe. Ev yê em zirar didin sebiyê xwe. Hemen hemen di malê de telefona her kesî heye. Û di telefona her kesî de kontor heye, înternet heye. Sebiyê me em em dikevin ku derê Xwedê Xwedê tenê bizan be mesela. Yani hinek leyîstik di telefona de hene zaman zaman derketiye xeberlera jî mesela profesor doktor dibin aman ha wan leyîstika neleyîzin însan pê diçe întîharê gelek cara sebiya întîhar kirine mesela. Hinkî leyîstik hebûne gotine bira ew mavî balîna bû çi bû tişkî wisa leyîstikî wisa jê mesela dileyîstin kêrikê li xwe dixin zam çawa dikin filan dikin paşê paşê întîhar dikin mesela hanê. Xwedê bide muhafezekirinê mesela hanê. Îca pênc nüfus di malê de be pênc telefon e. Telefon em bêjin xera dibin dimin tamîrê vesaîre. Fatura wan telefona her me her me her me çiqa pere dike. Telefon xera dibe belkî belkî mal heye salê sê heb çar heb telefon dikirin mesela. Daha bêtir telefon dikirin ama nayê berçava mesela nî. Yani perekî pir diçe vira û zamanekî pir jî diçe vira mesela. Îro îro mesela însanê berê em bêjin kî ku royê heqa kitab dixwin îro kitab naxwîne. Em bêjin royê heqa Quran dixwin cüzûkî du cüzû îro naxwîne mesela nî. Ser û sebeb ji vê telefonê ya em tên ba hevdû jî me sohbetê ji bîr kiriye. En zêde du deqe sê deqe em bav dibînin te dî me rakin telefona xwe telefonê dinere êdin telefonê dinere êdin telefonê dinere du saet sê saet goya em li ba hevin goya em li civatê ne ema em hişê xwe didin ser telefonê mesela nî. Hani hikayekî hat bîra me vê hikaye jî bêjim dibe zilam û pîrek mielim in. Mielima pîrek li mektebê ji sebiya pirsiye gotiye ku hûn mezin bibin hûn dixwazin bibin çi tevî sebebî wî jî çima mesela nî. Mesela em bêjin tu dixwazî bibî mielim tu çima dixwazî bibî marangoz dixwazî bibî berber dixwazî bibî doktor ama çima mesela sebebî wî jî yaz kin. Yaz dikin û Mielim radike wan kaxiza mamoste radike wan kaxiza têne malê êvarê kaxiza dixwîne radike kaxizekî dixwîne dixwîne digirî. Zilamê wê jî kêleka wê digirî digirî digirî. Zilamê dibê xanim xêr e çima te digirî? Dixwîne digirî. Erê dibê ka ji me re jî bê çima dibê wela va sebîkî yaz kiriye dibê ez dixwazim bibim cêb telefonê. Allah Allah ew çi dibê? Wela dibê wisa yaz kiriye. Îca dibê sebebî wî jî yaz kiriye dibê gotiye ez li malê sebîkî bi tenê me. Diya min heye, bavê min heye, goya xwendevan in, goya her du jî mielim in. Mamoste ne dersa xelkê didin, dersa zaroka didin ama bi min eleqe nakin. Bavê min telefonê dinere dikene, diya min telefonê dinere dikene. Cana, cana diya min di telefonê de tişkî dibîne, nîşî bavê min dide, bi hev re dikenin. Bavê min tişkî telefona dibîne, nîşî diya min dide, bi hev re dikenin. Ez diçim oda xwe gazî dikim dikim qerebalix heya wan ji min tine. Ez rokê li oda xwe bimirim jî wê bi min nehesin mesela nî. Hew qe ku xwe girêdayî bi telefonê ve kirine zilam xwe aciz dike dixeyde dibê vî terbiyesiz dê û bav ev kî ne dibê ji ka tu ji min re bêje ez ê çi bînim serê wan. Ya terkê tu mala wan ji min re bêje adresa wan ji min re bêje jinik digirî. Ya dibê xanim tu navê wî ji min re bêje sebî ji min re bêje û û navê dê û bavê wan ji min re bêje sibê ez çim mektebê ez zanim ez ê çi bînim serê wan dibê. Terbiyesiz na dibê. Sebiyê we aniye dinyayê lê binerin dibê. We çima wî aniye dinyayê? Jinik digirî dibê bey efendî dibê. Ev sebî sebiyê min û te dibê. Ev sebî sebiyê min û te qene şansê vî sebiyê heye va dî ku min vê sualê pirsiye rabû yas kir. Ji me re got kî hişê xwe bidin serê xwe dayo bavo ez gune me. Ya we min anîna dinyayê ya ji we min aniye dinyayê bi min re eleqe bikin meselan. Her du difikirin difikirin wey wey dibê me çi anî serê xwe. Îca bawer bikim telefon ev e yanî. Haya me ji me nemaye, haya me ji pîreka me nemaye, haya me ji sebiyê me nemaye. Ya gelek însan bi rê de diçin telefonê dinere taksê dibê din qeza dike. Gor îstatîstîka belî oranekî ji ber ku li telefonê dinerin hişê wî diçe tişkê dinere qeza dike. Mesela nava çarşiyê em dinerin pîrek dibe, zilam dibe, qîzik dibe, kurik dibe. Gelek cara ez bi xwe bime şahid mesela telefonê nerte nerte ew zilam li hev qelibîne, ew pîrek li hev qelibîne. Çi li dîwar qelibiye, çi li dîrek qelibiye ya ji guna Xwedê. Her tiştekî usûla wî heye, usûla wî. Elbette kî me goya telefon fêdî wî jî pirkî pir in, zirarî wî jî pir in. Hezretî Resulullah aleyhîsselatu vesselam dibê kî xeyrul umûrî ewsetuha çi dibe bira ve orta wî bikin yanî. Hûn te bimînin di xêr û xweşiyê de, hûn temam emanetî Xweda bin.